سردفتر وهي قيد بك امضا بك ومهر بك دماغو قيد كر واجو كر امضا كر وبشاجي مهر كر ودمي او بلغه دبا بلغه كي فرمي ليه جبليو بيشاك الدنيا حقوقي هي ام جرد بين شيورمند حقوقي شيورمند حقوقي جي ما بحث كرم نها ارمان جامعه پیشخستنا زمانی کردی و چاند و کلتورا کردی دویر دا ما وقتا دست بکر 110 خواندوانی ما یعنی پاریزری ما دست بکرن هیچ بردوام دکه ویگا و 4 پولی ما هنه ده هر پولی دا جی نزدیکاتیا 25 کسی هنه وی آوایی درسی ما بردوام دکن لیبلی آرمان جامعه دسته زمان کو ام چاند و کلتورا کردی بمپی نبینن و بکیماسی نبینن سروی آوایی ما کمیسیون خو آوا کر او نزدیکاتیا ما هیچی ما به درس زمانی کردی کردن و درس ما به کلجانه کی خوش بردوام دکه و حوالین روآوای ترکیه جی و روجلات ترکیه جی گلک حوالی می پاریزر بشتر دبن بو کلجانه خوش بردوام دکه پیشاک حقوقی یان پیشاک حقوقی کاری نو ترس چیه؟ هم بردوام بکن سردفتر نوتر yani tiştê ku li gorî mercên berê vê gavê baş e ji ber ku ew astekî psikolojik ê Kurdî rabûye îdî Kurdî zimanekî bindest û zimanî kolaya nayê dîtin û Kurdî bi taybetî jî ji bo parêzera ji bo berjewendiyê parêzera jî gelek bi kêr tê ji ber ku ez mînake wisa bêjim parêzerekî diçe em bêjin li vir cihê panebera kampa panebera divir di Kurdekî paneber biaxive nikar biaxive hewceyê ku tercümanekî bixwar bibe û pere bide û tercümanî lêbelê bes Kurdî bizanibit dê bê pere û bê diraf vî îşê xwe hal bike li gorî berjewendiyê jî Kurdî dî kêr tê yani ji xwe me serê ewlî da jî em dibêjin yani zimanek di bazirganiyê da cih bigirê ew ziman dê pêş bikeve vê gavê ji bo Kurdî bi taybetî dadmendiyê da jî gelek pere dike ji ber wî jî kelecaniyek mezin heye û nêzîbûnek wek berê nîne yani ê ku em bêjin tê darizandin tercümanê wan divê ji wan bit memûrê wan bit berê di em bêjin di wexta ku darizandinên kecekê da her yekî ji xwe tercümanekî diber an bixwe ew dikir vê gavê danûstandinê me û dadgehê bi vê esasî heyî lêberê me hîç nanî astiyekî em dixwazin ku tercümaniyekî profesyonel werîkirin mixabin Kurdistanê tercümaniyekî profesyonel nayê tekirin yani çawa em bêjin merivek ji serhedê tercümaniya yek behdînanî û botanî nikare bike gotûn û peyvên hinek cuda hene ji ber wî servî esasî em dixebitin me bengawazî xebatkarên dadgehê jî kirin hinek ji wan serlêdan kirin lê bes ji ber ku evên wanên ewlehî hebûn nehatin nexwestin werînin sedî sed wê çareser bikin ji ber ku di vir da kombînasyonekî meyî bi hemû deverên Kurdistanê parêzerên me hene îja ji ber wî ê ku em bêjin deverekî peyvek tê gotin deverê di jî mamostê me bi ser wî esasî perwerdaya xwe didin çi kêmasiya wan wê gavê namîne ji ber ku wexta tercümaniyê wexta ku bi danûstandinê bi müwekîlê xwe dikin çi piskirêke wan dûr da namîne yani em bi xwe bi vê kar û xebatê xwe serbilind û kêfxweşin û hevalê ku destekî didin me em spasdarin ji bo wan